Baş temaşevan û bînerê Rojava TV em werene bi xelikek nû ji bernameya jîngeha me. Xelika me îro girêdayî Komeleya Gavên Jiyanê yê Cemîyet Xitwet El Heyat û him jî em ê behsa rewşa herî dawî ya çandiniyê li deverê bikin, bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî mijara me yî îro ya gelkî giring bi me re rêzdar Ednan Esman, endamê Komeleya Gavên Jiyanê û him jî andizyarê çandiniyê ye. Rêzdar Ednan tu bi xêrê hatî bernama me. Sax bin hûn jî bi xêrê hatin. Belê. Rêzdar Ednan mijara me girêdayî gavên jiyanê, komeleya gavên jiyanê, cemîya we bêtir kengî hat tesîskirin, kengî hat damezrandin û armanca wê sereke çi ye? Berê em bi wek Cemîya Xitwet Heyat li Libîye yanî karê me 2023 belişî karê me destpêkê de Heta berî salkê jî karê me karek tetewuî. Armanca me jê em karibin xortê me û hevalê me yî jin ê li van li Eryafa dayê çîn yanî em karibin wan di karekî karê me bilesas yanî karê telîmî bî û telîmî zîraî. Telîmî bî î em karibin tişkî bidin wan ku ew jî pispor bin di vî karî kewnî eryaf yanî av tê diheyî erd tê diheyî. Dikaribin ew jî jiyana xwe debar bikin û pispor bin di karê zîraî de. Ema karê telîmî zîraî ew jî di riya muhaderatê me de ne, di riya em bernamicê me yî tew'iyê de ne. Em dixwazin bernamicek li wir jî çêbibe di riya teşcîrê re û em dikaribin keskayê jî li vê mentîqê vegerînin wek berê û em li ser vî karî dişixulin bi rastî bi şeklekî ceddî. Te behsa tecdîrê kir, danîna dara. Heta anha hûn giyan çi astê di danîna dara de? Bi rastî di cemîya me de, cemîyet Xitbet Heyat yanî karê tecdîrê di cem me di mubaredarê me de di mubadera de terh bû. Di fetra ewil jî gelek dar hat danîn yanî teqrîben dora 4200 dar hat danîn. Wek em dizanin yanî li teqarîrê umemî derdikevin, li di dinyê derdikevin yanî di salê de Yanî teqrîben 10 milyon dar tên qusandin. Muqabilî wê çi tê danîn? Milyon dar. Ev ev reqema han reqemek hindikî yanî. Yanî mentiqe bi alî tesehur dir yanî. Ev tesehura han dêle dereca heraretê jî bilind bibî yanî. Ji bo wilo em gelkî direkizîn ser mesela teşcîr û tew'iyê yanî tew'iyê bi alî zîraî di mehasîlên din jî yanî. Ji bo ku felahê me û muzari'ê me karibin Yanî pispor bin di karê xwe de. Di riya beramicê me û cemîya me re em kar dikin yanî endamê me hene yanî. Ev endamana endamin pispor in yanî. Karin akademiyên jî cahiz in û karin di umûrê xwe yî, di dersê xwe yî di zîraî jî bidin û ê emelî jî bidin û di riya proşorata re jî em diwezeîn em karin bidin. Ji bo wilo em di vê nuqteyê gelkî direkizînin. Û em kar li ser dikin yani. Ez dîsa vedigerim mijara danîna dara, bêtir hûn kû de ji xwe re dikin armanc, kîja dever û bêtir cemîya we li kîja deverê û deverê yî? Bi rastî yanî danîna dara tensîqa me bi bajar heye yanî. Em dixwazin em datînin li cihê emakin am e yanî. Yanî li cihê am em pir pirrê wê an em destpêkê de em wilo dikin em dibelişin. Wekî din teehîl hedaiq cemehî ke wek mubadarak me bikir berî sê meha. Ew hedaiqana jî ew ji dibin cî ji kesin bi emr mezin dibin cî ji bo zarokin ji xwe re tê di jiyana xwe tê di hereke bikin û bilîzin. Bi rastî em di destpêkê de îhtîmamatê me û terkîza me li ser ve yayî. Bêtir girêdayî we'î jî. Te behsa we'î jî kir, ew jî tiştekî sereke yê. Bi taybet di vê dema hanê de li gorî mijarên îkolojî, li gorî mijarên jîngehî, li gorî çandiniya ana li devera me, we'î çiqasî lazim e, çiqasî pêwîst e? Yanî bi rastî we'y heye yanî û kesek li ser vê axê jiyan dike ew jî kêfa ji keskayê tê û kêfa ji darar tê. Welakin mewdû di çi de ye yanî dibê mirov di deymûmê de û di istimrariyê de de yanî. Yanî wek me got ana jî di destpêkê de em dixwazin kesek merd dawimîn ke mutetewî jî û ev eryafê em istihdaf dikin û ev menatiqê istihdaf dikin em fîetek şebab dineqînin yanî bi me re kar dikin. Em dixwazin Ew jî pispor bin di vî karî de ji bo hedefa me jê çi ye? Ne hedefa me jê careke tew'iyê û em bimeşin welakin ji bo îstîdame û îstimrarî di vî mewdu'î de bibin, mewdu'ê keskayê û mewdu'ê danîna dara. Hema fîetek jê jî ji me re hevalê me yî jin jin em dixwazin ew jî mutemekki bibin ji ber exlebê karê wan di li ser erda wan di eryafa de berdewamî ji war jî heyî. Em dixwazin ew jî pispor bin û bi rastî jî di gelek du mubadereyê me çêbûn. Mubadereyek jê jî me fîa hevalê jin istihdaf kir li menatiqna. Bi rastî gelkî mutecawib in û gelkî yanî fîetek baş pispor ji wan derket. Ew jî karibin jiyana xwe derbas kin bi karê zîraetê û li cihek lê daîşin. Belê. Me behsa we'î kir. Ez werim milê zaroka, milê dibistana. Gelek mubadereyê we hebûn di vî alî de, ez dixwazim tu ji me û guhdara re behsa wê bikî. Di rastî berî sê meha mubaderak me li mederesa jî hebû. Ew fîa refên di du û çar û şeş û heşt û heta fîetek refên jê ê sanewî. Bernamecê me di wî karî de yanî bi rastî ew jî tewî û telîm bû yanî. Heta mamosteyê dibistana de jî ew jî cilsen ji wan re hat çêkir yanî. Ser meselê şînkayê û ser meselê paqijiyê di medarisa de cizek gilkî muhim em li ser direkizîn fetra vê. Em dixwazin bi şeklekî ilmî û bi şeklekî medrûs em derbasî medarisa bin ku wek hesak bîî di riya me re yanî bê dan. Û em kesên tê kar dikin li van medarisa ew jî mulim bin û îhtîmama wan bi vî karî hebe. Ji ber ev cîlê han wextekî cîlkî rabit ji refê pêşî dibelişê medaris gelkî muhim in yanî canibê tew'iyê û terbiyê li cem wan dibelişe bi rastî yanî. Ji bo wilo di fetra vê de em gelkî terkîza xwe li ser tew'iyê di mecalê medarisa dikin, di mecalê bîad û zîraa de û di mecalê paqijkirinê di medarisa de û di mecalê yanî avê de û çilo îstixdam bikin, çilo zanibin bê ev av gelkî muhim e, ev darê gilva medarisa dibê çê bibin û wê çê bibin û berê jî hene çilo hîfazê ser bikin. Ji ber zanin çima ev em ke wek kesêk em dieyşin li ser vê erdê em cizek ji tebîa ne. Û tebîa bil esas yanî ew dide wextê ki tê lazim çi jêr dibe welakin yanî tiştêk jêr divê dibê ki tê îhtîmamatê te hebin bi şiklekî xurt ki dikare vî cîlî yanî fêr bike li ser inu şînkayî û dayîna dara û paqijî esas ji esasiyatê heyata însanê û deymûma însan jî pê istimrariya wî û deymûma mujtema û kewn jî muteeliq bi pê wî ye. Belê Rêzdar Ednan, ji xwe navê komeleya we, navê cemîya we jî Xitwet El Heyatê, Gavên Jiyanî, ew jî girêdana wê pir bi xwezayê heye, bi tebîetê heye. Lê dixwazim vegerim vê mijara gelekî sereke û giring, zarok, fêrbûna wan a li dibistana. Dema we ev pêşinyara hanê kir, we ev îqtîraha hanê kir, em bêjin rêveberiya dibistana gotin çi? Rastiyê rêveberiya dibistana yanî gelekî muteawinî yanî. Heta kesek li ser bajar jî disekin li canibê terbiyê û telîm, li canibê medarisa bi rastî ew jî gelkî muteawin yanî. Heta rehetîk xweşik ji mer dibistana diçêkirin û heta tewqît jî hedidandin û ew jî mer muteawin bin di demê danê de, demê hesas jî me dan û demê yanî karê emelî jî bi rastî gelkî muteawin. Bêtir kîja fîe bû? Ya fîa wenê ew derzana dabana wan. Bi rastî bi fiyetê me istihdaf kirin yanî ê dibistana de ê zarokê di refê ewil heta şişa û canibek ji refê hefta û heşta jî û qismek jê jî hesasin yanî ji ê refê ewil û ê din kêmtir bûn sanewî bûn ew jî me istihdaf kirin yanî di riya telîmê de û di riya a emelî de û karê tebîa û karê xwezayî û ehemiya wê. Û hûn cizek ji mujtema in gerek hûn pêr berdewam bin û alîkar bin. Ehemmî jî di mewdû çî îstimrarî ye. Em jî hewl didin li ser vê yanî karê me yê cemiyê. Teban kesek mer kar dikin dîsa em dibêjin yanî kesin pispor in, kesin akadîmî ne di vî karî de. Ew jî gavên wan xweşik gilkî giran hene di riya telîm û tewiyê de tev me. Em jî Ê te tu bi xwe tu muhendis î an dizyarê çandiniyê yî. Belê. Ji bilî te akadîmî jî hene û mamoste jî hene. Mamoste jî hene û akadîmî jî hene. Di mer cemiyê dewam dikin, kar dikin. Ji bo ev fîatê umrî ev ê em derasî medresat bin bi war kar dikin. Ji bo ku ew zanibin çilo teamilê bi war bikin, çilo derza bidin wan, çilo bi zû bi zû fêr bin. Teban fîa şebabî jî cem me heye û hevalê jin jî cem me heye. Hejmara we Li gorî hûn dibînin herî zêde kêm çiqas heye? Bi rastî em endamê cemiyê em em deh kes hene ema fîa mutetewa me got yanî ji fîa şebabî û hevalê jin jî cem me hene yanî teqrîben 40 kes cem me hene. Bêtir karê we kengî pir dibe û kengî kêm dibe di kîja demê de ji demên demsalê? Yanî karê me bi rastî em me got fetra ewil karê me me dest pê kir ke cemî me bi şeklekî tetewî kar pê kir yanî û heta kesê bi mer daweman jî însan mutetewî bûn. Ema karê me îtîmadê ser mubadarat kirin ser minehin ê tê ji me re. Em jî wan jî derbasî karê beled dikin û derbasî karê şînkayê dikin. Hûn ne tenê li bajarê Amûdê ne lê gelek bajaran e. Yanî em bêjin beşê we pir in. Bi rastî danîna meşarîa ji xwe kesin men yanî tê kar dikin wek em bêjin mînak yanî mudîrê me yî beramica heyî. Em di yanî destpêkê de em dixwazin belişin ji bajarê Amûdê yanî. Ama di demê pêşî de tu mubaderen din ji me re bên cîkî din bixwaze li bajarê me yî ê mentîqa me gem bêjin Qamişlo gem bêjin Dirbêsiyê Îhtiyacatê wan di karin di van kara de hebe û derfetê me yî îmkaniyatê me yî fire jî hebe em karin li wir jî kar bikin ti mana tune. We bêtir kîja dar datanîn Rêzdar Ednan? Yanî bi rastî em li di fetra ewil de hedefa me ev darê hîracî yanî ê ser û ê sinûber evana em karibin tehîla wan bikin wan vegerînin. Piştî wê di mubadaratên min din jî hatin me darê ê serû danî, me ê sifsav danî, me ê sinober danî, me ê gula danîn bi teqrîben pênc new me li hedaeqa danî. Yanî tenzîmek xweşik di hedaeqa de hat çêkirin yanî di vî karî de îxtiyara wê jî yanî îxtiyara dara jî bi rastî divê li ser mentîqê û li ser erda wê û li ser Ew cêhan mihtacî çi darayî? Taban em dîrasakê jêr çêdikin û em dibînin ka darê jêr lazim e çiqasî ser vî esasî em wan dara dadin. Taybet li devera me li gorî tu dibînê û ji xwe pirê me jî em yê li gund mezin bûnê û yê li bajar mezin bûn. Taybet ana em tên bajarê Amûdê bajarekî ne gelekî mezin yanî wek gundekî û bêtir Dar pir lê hene. Lê darê ana pêwîst, darê ana lazim ji bajarekî wek bajarê Amûdê bi nerîna te çi ye? Mamoste her mentiqak darin tê cihin yanî. Ême li mentiqa me yanî li Amûdê bê, gundewarê Amûdê bê, li minatiqê Qamişlo bin, li Rwêsiyê bin, li mentiqa me derdora me yanî bi rastî darê zeytûna cem me dicihin, darê hinara cem me dicihin. Yanî derê tirî cimet ne cihin. Li gor menaxê me ne, li gor tebîa me ne. Teban fetra ewil îtîna gelek jêr divê. Piştî wê dibe îtîna wê dibe digê nêvî û ya dibe tebîî dibe karekî jiyanî yanî derbas dibe. Bi rastî ême wek dibêjin li mentîqa Amûdê keskayî heyî yanî bes hîn jî ji bo dara, ji bo meselen hedaîqa, ji bo emakinê am yanî ciya am yanî wek em bêjin medxela bajêr, Wek em bêjin li derdora wê. Bi rastî ew jî dîsî îhtîmam jê divê. Dema pêşî de çi îmkaniyat ji me re bên bi rastî em texsîr nakin vê kar bikin serê. Te behsa îmkaniyata kir û him jî sereke di vir de şaredarî heye. Şaredarî jî divê hûn û wan bi hev re alîkar bin. Dema av lazim be helbetê wê şaredarî wê wê di alî avê de alîkariya we bike. Heta ana tensîqa û şaredariyê çawa yî? Bi rastî çi meşariyek mubaderek ji mer tên yanî. Yanî xitwa ewil em dikin bi îtîbar karê me karek karê teşcîrê û karê şînkayê û karê yanî qismek jê jî karê zîraî tewîyê. Fe bi rastî em jî muracaa şaredariyê dikin ew jî muteawin yanî em xitwata bi hevdûr davêjin yanî. Eno em çi bikin û ew karin çi bikin. Ser vî esasî em bernamejê xwe datînin û em karê xwe pê berdewam dikin. Yanî di demên havînî de pir av lazim ji wê dara hanê re şaredarî bi erkê xwe re dibî yanî wê darê av didî ya na? Berê yanî em ji war dibêjin di nuqta ewil de yanî cêg em lê deynên em istihdaf dikin em bêva mê li wê dekê deynên yanî em bêjin ka xitwa ewil em dibêjin av. Av li hey li wê dekê. Meselen ji me re dibêjin ge av li wê dekê heye em istimrarî dikin li wê dekê datînin yanî. Ema ge tune bî jî av kê yanî li wir çê dikin, li wir îdare dikin. Ser vî esasî em jî kar karê me bi hevdûr muneseq yanî. Ji ber ew textîta bajar ji wan tê xwestin şaredarî yanî. Ema ê me li me ge em kar bikin û dên. Teban tensîq heye û bi hevdûrê cêg teban av lê tune be em nikarin dara dên. Leno fetra ke mehek, du meh, meha sê wê dar bişewitin û eşk bikin yanî. Fe mihûm ji me re destpêkê ji me we got di vî karî de daîmen ji mihûm ji me re di canibê telîm de jî û di canibê emelî jî danê yanî canibê bî zîraî jî istimrarî ji me re mihûm deymûme ji ber ev darahan ti datîne yanî emrê wê dirêj dikî yanî ne meselen tişkî ti datîn sê meha wala şeş meha dimîne dibe 10 sal dibe 15 sal dibe 20 sal fetra ewil gelkî îhtîmam jêr divê em jî pê re dibin û ew jî pê re dibin û yanî şaredarî di gelek mubadereyê me di yek di do jî êg hat çêkirin bi rastî muteawin bûn. Xwe te behsa şaredariyê kir milê belediyê û him jî alîkarî ji xwe divê alîkarî jî hebe ji bona berdewamî jî hebe istimrar jî lazim e bi xwe dema darek bê çandin ya ew dara hanê çê bibe istimrarî jî lazim e û him jî divê weke andizyar carê riya xwe Bi wê meştelêxê ya bi devera wê darêxê ji bona ew dara hanê gelek cara nexweşî çêdibin, gelek cara kêm av dibe, divê we'y jî hebe. Lê dixwazim behsa vê jî bikim, gelek cemîyê din jî hene, ew jî girêdayî xwezayê ne, girêdayî jîngehê ne, di milê çandiniyê de ew jî hêza wana heye. Hûn û wana çiqasî bi hev re alîkar in, heta ana tensîq di orta we û cemîyatê bî îd çêbûyî ya na? Yani di di milê mujtema munezemat mujtema el medenî de cemiyatên hin di vî karî dişixulin karê bîa di wek me bi rastî gelek îctîmaat carna çêdibin em dawet dibin jî em dirin ew jî tên nuqatê muşterek bi hevdû re em nîqaş dikin keyfî yanî em nîqaşa me çi yê çilo kar bitewire çilo em karibin em bi hevdû re destek yanî û bi teawun maa Rêveberiya bajar û şaredarî em karibin xitwakê bavêjin ji bo vê jiyanê. Em bavêjin ji bo vê van dara, ji bo vê şînkayê, ji bo vê paqijiyê. Bi rastî wextêk mubadere ji me tên yanî demê pêşî di musteqbel de yanî mubaderan muşterek jî çêbin navbêna me û wan. Ji xwe em jî di vî milî de cahiz in û ew jî cahiz in. Heta anha karekî sereke di orta we û wan de çênebûyî. Na na heta ana kar wilo çênebûyî bes demê pêşî di misteqbelen wê çêbibe ji xwe ev cemiyatana ew jî dixwazin di vî karî de teşarukî hebî yanî em bi hev dûr bikin û em jî dixwazin ji bêtir jî wê kar bitewire bêtir jî wê zengîltir be di demê pêşî de înşallah misteqbelen wê kar wilo çêbibe. Wek çi ez dixwazim behsa vê ya bikim yanî wek îqtîrahatê we û wan bêtir çi ne yanî fikre, efkar di kîja milî de nêzîkî hev in yanî wek taybet di vê dema hanê de li gorî hûn lê dinerin û li gorî pêşniyarê wan jî çi nêzîkî di vê dema hanê de ji bona xwezaya deverê? Bi rastî di vê demê de a herî nêzîk û bala me dikişîn di bala me de yanî em dixwazin bernamecê me yî çê bibin fetra pêşî di medarisa de bin yanî. Medaris. Canibê tewiyê û canibê telîmî di bî a de em qal dikin û canibê bî î zîraî yanî em dixwazin vê fîa ava dibistana de dewam dikin di van rifa di van zarokê me de em dixwazin di vî karî de karek muşterek di navbêna me wan çêbe em gelkî îhtîmam û îlmama me di vî mewduî de yê bi rastî. Ji ber ev ya karkî gilkî muhim ji binî dibelişî yanî wextê ku binî di bibelişi û istimrarî ku berdewamî ku wê hebe wê gilkî nacih be. A din karê em dihawilîn yanî di mentiqê de wek me got ana mesela teşcîr dar munasib hebe em bi hevdûr bitefiqin li bajar em deynin. Li milekî din jî îhtîmamatê me di mewduê di ser we heywaniyê de yanî mewduê em bêjin sewaldarî yanî keyfiyet yanî em bikarin çilo elef biqedimîn elefekî munasib em zanin cana li cem me kemiyatê baranê kêm dibin em karin tişkî îqtîsadî ji ev murebiyîn biqedimînin yanî ke wek bizûr Wek şînkayag ag heywan dixwe yanî. Bi rastî ji bo mesela wek dibêjin mesela sewaldarî û serwal heywanî ew dibêjin gilkî muhim e. Ew cîziyek ji muhim e ji jiyana me yanî. Karê eryaf dişecein yanî. Kesin tê di kar dikin tê di ew jî fêr dibin pispor dibin û ew jî ji cewanî bê muhim e di heyatê de bi rastî. Rêzdar Ednan em behsa projeyê we bikin, em behsa meşarî'ê we bikin, meşarî'ê we yê sereke bêtir çi ne? Bi rastî me meşarî'ê me yê sereke wek me got yanî destpêkê jî me got karê me ewil di karê te'lîmî bî'î û te'lîmî zîra'î yanî. Ev karana li gor derfetê ji me re tên û îmkaniyatê ji me re tên wek me got kadirkî me yî pispor heye ew li ser vî esasî kar dike. Ji bo wilo menatiqê em istihdaf dikin ê bi hacet bi li gor projeyê me em tê de berdewam dikin. Yanî tiştekî muheded tune li gel we. Li gorî derfeta ji wir çêdibe li gorî ew firseta hanê hûn kar dikin. Bi rastî yanî xuyayî yanî em mesela ana ji navê cemîya me Xitbet Heyat lil Bî'ê yanî çi karê muteliq bi bî'a be û çi karê muteliq bi zîraî be ew sîwan irşad bî yanî Di riya tewîyê re û sîwan karê emelî bi ê danîn bi û ê îhtîmam bi. Bi rastî em vî karî gişî dikin li gor pêwîstiyê mentîqa me û tiştê lazim li mentîqa me û tiştê kêm ge em bihawilînin zêde bikin û ev seqafet întîşar bibe seqafa bîî û a îhtîmamê û a berdewamiyê. Wekî sereke yê di komeleya gavên jiyanê de Cemîya Xitwet El Heyat û him jî tu muhendisê zîraî andizyarê çandiniyê yê. Ez dixwazim vê pirsê ji te bikim Rêzdar Ednan. Li gorî nerîna te we'ya bî'î li devera me heta çi astê yî? Bi rastî we'ya bî'î li cem me heyî yanî nek tune yanî. Bes çi divê kar ji alî me jî divê yanî. Karê Yanî em kes in muxtes in di vî îdî yanî. Gem karin bin bi van kesa re bi ev fîa şebabî û ev fîa hevalê me jin û ev fîa a biçûk a dibistana di kar dike teman em gelkî ser veya direkizîn merhela dawî. Gem karibin yanî karekî bikin bi warê karê tew'iyê û karê çilo hîfazê ser vê bî bikin ji ber ev fîa ahan cizek ji me yî yanî. Yanî xweşbûna wê di xweşbûnê ji me re tînî yanî. Û em dixwazin ev umur yanî ev kar Ji cîlê ana re bi û ji cîlê bê re bi. Em dixwazin istimrarî di vî mewduî de çêbibe. Ser vê nuqteyê bi rastî em direkizînin gilkî gilkî. Kewn û em dibînin yanî mentîqa me di fetra dawî de yanî karê vî êdî hinkî tê de qels bûyî yanî. Heta em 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 li wed'ê teşcîrê dibînin yanî em wed'ê şînkayiyê dibînin yanî em dixwazin seqafetek çêbibe û em muhafiz bin. Taban muhafaza jî wextê ke em muhafazê li ser dikin em diriya Çilo wê paqij bi, çilo wê bê danîn, çilo wê sinfê munasib ji vê mentîqê re, ji bo ku ew sinf jî musaedê bi me re bike, bê çilo li vê erdî çê bibe, nek tiştek hebe ge em deynin meselen em bêjin darek, em bêjin new'ek ji ji şînkayî ge em deynin ge şuxlê berdewama mehkê du meha bo bê rahiştin, na em dixwazin bi şeklekî mustemir be. Bil exîr we bil ewel yanî ew menfîetê ji me re û ji ecyalê pê re. We'ê jî te behsa wê kir. Ji xwe tiştê herî giring û sereke hûn bêtir terkîz dikin li ser ew we'ya zarokayê. Zarok jî ji bo destpêka xwe ne, dema fêr bibin wê bêtir nêzîkî şînkayê bin, wê nêzîkî xwezayê bin. Lê ew derzê we bêtir çi ne? Hûn ser çi direkizînin? Hûn ser paqijiyê jî direkizînin ya hûn narekizînin? Bi rastî yanî derzê me yanî beşê wê hene yanî destpêkê doxtê em derbas dibin em beşê telîmî didin wan yanî bi sûreta meselen bi bi resma bi karê emelî ge ew bi destê xwe bikin bi çilo cihê paqijiyê ev e cihê danîna wê ev e wextê paqijî li medarisa hebe yanî ji wer vedigere ev jî divê em dixwazin bibe seqafetek bibe çandek. Leno ev cizê ev cihê gitêk lê dawimîn wek van dibistana ew jî mala wan î didwayî. Him jî fêdê li tebîa dike û him jî fêdê li wan dike di paqijiya wan dike û ji war dibe islûb heyat. Yanî dibe islûb heyat ew jî pê re di kar di warê ilmî de jî û di warê terbiya wan jî di medreseyê de û di warê dersê wan jî û merhela telîmî ew jî dibe seqafetek ji war e. Yanî însanê Ge vî karî fêm bike, em dibêjin ew jî karek wek musîqa ye yanî sîqeta wî bi nefsa wî çêdibe. Dibînî cêk lê didawimîne, cîk jî ew cizê han naceze ji heyata wî şexsî. Ji bo wilo dibê îhtîmamat hebe. Bi rastî ê me ev merhela bê gelkî îhtîmamatê me di vî mewduê de bi mewduê ge em derbasî dibistana bibin û em ev zarokana fêr bibin heta fîatin umrî ê şebabî jî û heta hevalê me yî jin jî di eryafa de û heta fîa şebabî di eryafa de ku karibin jiyana xwe derbas kin, kewn û karê zîraê întîşara wê em gîş zan di mentiqa eryafa de yî, ew jî mutemekib bin û hakim bin li ser wî karî, ku em karibin bi mujtemaekî û bîakê xwezayî, tebîî sed sedî ge yanî hewldanê me ji bo wilo ne yanî him jî ji paqijiyê re û him jî menzara tebîa û him jî ev kesê jiyan dikin ev emr mezin ji war dibe wek mutenefis nefsî sihî û ji war dibe wek cîkî pîroz cîkî xweşik gikaribin lê rûnê. Divê nêzîkbûn çawa be? Tu dibînî li gelek ciya dara jê dikin, dara radikin. Him jî di milê paqijiyê de ne miqate ne li wê devera xwe. Divê we'y ji vî alî de çawa be û nêzîkbûn çawa be? Bi rastî nêzîkbûn wek me got yanî wextê ki beramicin muneseq hebin û beramicin yanî ser hatibi şixulandin hebin ji bo mentîqê keriya di riya me de wek em di van cemiyata û cemiyet xitbet heyat yanî yanî ev kesê ki li ser vê axê jiyan dikin bi rastî ji axa xwe hez dikin. Ama wek dibêjin seqafeta qusandinê û seqafeta ki her cîkî ser sedekî mesela ki mar yasî ew jî di riya proşoratê me re, di riya beramicê me re ê tew'iyê re, di riya muhaderê me re ê em didin yanî em tim û daîm dibêjin ino ev tebîa cizek ji heyata însan. Yanî wextê ki ev tebîa ne mirtah be, karek nexweşî tê de hebe, însanek li ser DAIŞ'ê wê astengiyê bikişînî yanî. Yanî him jî bêje mîsal yanî. Em zanin ana alemiyên li gor mutemeratê menax çêdibin di salê de derece û nîvek heraret zêde dibe. Yanî gemgiyan elfên û xemsîn wê dereca heraretê çilo bibe wê gelkî gelek bibe. Ev sedem çî sebeba wê çî? Sedem qetandina darayê, meselê ev mesane'ê mezin çêdibin, ev Şewitandina herarî yanî di van wek dibêjin tiştên lastîk bin û îstemal yanî em bihewilîn em vegerin xwezayî yanî em vegerin tiştê tebîî yanî em jî arîkar bin vî rihî re bi rihê axê re bi rihê tebîa re yanî ew cizek gilkî muhim e. Ji bo wilo yanî ana em dibêjin wek bil ala mistewa al alemî jî dîrasetên gilkî çêdibin heta mesela îhtîbas herarî çêdibe tebeqa ozon Yanî ji jor fire dibî. Yanî ev giştî sedema irtîfaa heraretê a dereca erdê yanî. Ew jî tê ji kêmbûna dara, tê ji îstîmalê mewadê kîmyawî, ne ê xwezayî, tê ji yanî leylonê li erdê tê mero davêje erdê yanî ev jî tê çi lazim tew'iyê hebe di alî paqijkirinê de, lazim tew'iyê hebe di alî de û ev dar cizek ji heyata însan e, ji me re jî ji ecyalê ê em ana dieyşin û ji ecyalê bêr jî ge ev jî bibe xitwak munasib ge em karibin li ser vê erdê karkî xweşik bikin ya. Rêzdar Ednan mijarek herî sereke di vê dema me de bi taybet em di dema biharî de ne gelek caran seyran çêdibin, rihle çêdibin, gel di riwê de gemara xwe davêje. Taybet deverên pir dar jî lê hene. Avaya çi bandorê tîne ser xwezayê û divê çawa biyenê? Divê gel çawa bike di vê merhela hanê de? Yanî bi rastî derketina seyranê derketinek di buhara de de di kengî de be derketinek xweş e. Însan pê mesela jiyana xwe bi halak nefsî dixeyirîne, ji xwe derbasî tişkî din dibe, ji xwe derbasî mezerkê dibe. Ama meselê yanî wextê yek ji wê dekê dimeşe ev ev qas xirad, ev qas leylon, ev qas tişt bi rastî tê te'dê li wê xwezayê dike, tê te'dê li wê avê dike, tê te'dê li wê erdê dike. Yanî gerek ev çîk di nav me derkevî. Yanî raştina wê raştinek 5 deqeyî, 3 deqeyî ji wextê mero nabe. Yanî kîsê mero hene, mero kare cêk lêk rûdinê, mero cê dixwe, mero cê vedixwe, mero cê seyrankê dike. Ji ber ev seyrana han ne carek din e, ne ji bo te be, ji bo xêrî te yî. Ji xwe ev fikre me terh kir yanî. Hema ne ji bo min be, ji bo zarokê min e, ne ji bo zarokê min, Yanî ev zahîraya gelekî ne baş e ji bona civaka me. Zahîrak ne baş e. Înşallah demê pêşî de yanî di riya mecalê tew'iyê de, di riya proşorata re, di riya tensîq bi dewaira re, meselen meselê sidûda, meselê ciyên derdikêge kesin me, xelkê me derdikevin. Bi rastî em dixwazin li ser vê nuqteyê bisekinin û ew jî muteawin in bi me re ke cemiyat û muteawin bi vê xwezayê re ke ev karê han bibînin karekî ne xweşik ji xwezayê re in û dibê nekin yanî. Şîreta te ji wan re çi ye? Bi taybet ew gelê ku derdikeve û wê gemara xwe davêje û him jî ez dixwazim tu behsa wê bikî bê çi tehda wê li xwezayê heye û him jî li dara heye. Bi taybet li gelek devera dar jî li wir hene, dirin bin sîka wê dara hanê piştî wê jî wê gemara xwe jî dihêlin. Yanî weke ana me got yanî çûna wê dekê çûnak pîroz ji her kesî re. Her kes der wê dekê ji xwe karê xwe dike bêhna xwe derdixe. Ema meselen darek te çû bin yanî te şaxek jê şikenan te tade kir yanî. Te gemarek li bin wê hişt te tade kir yanî. Te lelonek li wir hişt te tade kir yanî. Gişt bi tade li xwezayê tebîa him jî ke menzer hedarî nexweşik e him jî tadaya wê heyî yanî. Yanî tadaya wê ew me got ev gemara han ev mewadêk li erdê dimînin yanî dereca heraretê bilind dibî yanî. Wextêk dereca heraretê bilind bibe ev dara han ev şînkaya han tadelê tê yanî nisbak mueyen ji tehemulê jê re heye. Wextêk tê tê van tişta davê ji vir dike me tu ti musaedakê dikê nû tadelê bê. Ê em bi hêvînê ev seqafet ji nav me nav me derkeve yanî em alîkar bin yanî heta her yek ji me bi cizekî besît Ji bo ku em bên bigihîn ededekî mumkin, ededekî mezin ji ber ev erd erda me ye û ev xwezayî xwezaya me ye. Wextê xweş be ji me gişa re xweş e. Wextê xweş be ji me gişa re xweş e û divê bi hev re jî em lê miqate bin wek te diyar kir di nav axaftinê xwe de. Lê dixwazim carek din ez vegerim ez behsa cemîya we bikim, tensîqa we. Me behsa şerdariyê kir û me behsa gelek cemîyata kir ku hîn karê we û wan bi hev rê negiyayî serî lê karê we û şaredariyê bi hev rê gelek cara digê serî û alîkarî heye. Lê ez werim rêxistinên din û him jî di milekî din jî meclisa jîngehî taybet li bajarê Amûdê be, li bajarê Qamişlo be, li ser asta devera Rojavayê Kurdistanê be. Tensîqa we û wan bi hev re hey ya na û we kar bi hev re kiriye? Bi rastî hîn kar me bi hev re nekiriye yanî. Ema meselen li canibê tensîqê diriya meselen wek mubaderê ji me re tên eno diriya muwafaqata em distînin. Em ji wan re dibêjin karê me ev e, em dixwazin vî karî bikin. Taban ew jî bi me re muşareket re'î dikin yanî. Him deste û aliyê mecalisên girêdayî jîngehê û desteya jîngehê heta anha karê we û wan bi hev re negiyayî serî. Na, We bi rastî karek nemeşandî. Na, yanî bi hevdû re karekî muşterek bi rastî me nekiriye. A. Ema beramicê me û mubadereyê me êk ji me re tên, em bi hevdû re tensîqê û muwafaqat em dikin yanî. Û em jî dişerihînin û karê me çi yî yanî. Û em dixwazin çi bikin û bandora wê çi yî û ala mistewa el-qerîb û beîd çi yî yanî. Yani bi rastî ew jî di vî alî de bi me re muteawin in yanî. Û heta li bajarê Amûdê jî. Yanî pêşniyarat hene. Pêşniyarat hene. Heta di bajarê Amûdê de jî gelek celsatên me bi belediyê re çêbûn. Heta di civîna de jî xas bû bîa şaredariya Amûdê bi me re hazir bû. Rîasa wê muşterek. Bi da re'y çêbû çi lazim ji minatiqa re, çi lazim ji eryafa re kemiya istihdafê meselen em bikin çi qasê li vê li vî gundî, li vî gundî, li vê mentiqê, li vî meclisî bi rastî bi me re muteawin in. Gava hevgirtinek wiha hebe wê. çi armanc çêbibe li gorî nerîna te wê hedef çi be? Bi rastî girtinek wilo hebe di navbêna me û wan de û di musteqbelin de wê çêbibe û xurtir bibe. Bi rastî em zû mê bigihên hilûla û zû mê bigihên tiştê em dikin em netayicê wê nî îcabî rajêne yanî. Yanî em jî bi tenê bin çênabe, dibe ew jî me re bin, ew jî bi tenê çênabe ji ber em jî însan in muxtes in, di karê bî dişixulin. Yanî em jî zû wan karîn bigihîn hilûla û tiştê lazim e ji beledir em bikin bi şeklekî muşterek. Rêzdar me behsa mijarên pir sereke kir girêdayî gavên jiyanê, xitwet el heyat, lê dixwazim behsa mijarên pir sereke bikim bi taybet di vê qonaxa hanê de, di vê merhela hanê de girêdayî jîngehê bi taybet girêdayî zîraetê, çandiniya devera me. Ti li rewşa zîraetê çawa dinerêt wek muhendisekî zîraî? Bi rastî îsal rewşa zîraetê yanî rewşek baş derbas dibe heta ana. Wek dibêjî muadelatê me yê baranê li gor muadelatê senewî ê tê ihsakirin heta ana 425 milîmatî. Mewduê zîraetê li par û pêrar û salê derbas bûn kemiyatê baranê kêm bûn yanî nisbek nisbetek rehetiyek gilkî ji erda re çêbû yanî em dikarin bêjin erdê me şûv in yanî ji bo wilo ev barana îsal hat yanî baranek munasib bû û gilkî baş bû li vir li çi heye min dixwest ez tê nîqaş bikim yanî mehsûl qemh be em dibêjin wekî şeîr be genim be ceh be. Yanî hew mistewayatê baranê heta em dibêjin em di meha yê teqrîb em di 31 meha sisiya de ne yanî heta ana mistewayat ê baranê gilkî baş hatin. Welakin di ji xilafî baranê îhtîmamatên din jî ji heq li divê dibê kesên me yî felah û ê muzare vana bi eyn li îtîbar bistîn wek mewduê esmîdê wek mewduê isbû heqlî Ji xwe re çêkin yanî mutabaa bikin yanî piştî vê barana ev kemiya baş yanî wê emradin fitrî xwe yanî bikin di nav re divê muraqabak heqlî hebe ew jî tesîrê li emeliyatê întaj dike yanî heta teqrîben sebîn bilmiyê yanî emradê fitrî di nav genim çêbibe wala di nav ceh çêdibe yanî wê wê tedîlê bike li ser mistewa întacê feyzên divê muraqebe dewriyê hebe ji heq re heta 25 ê meha çara jî divê hebe ji bo ku mirov karibe întacek xweşik, întacek wefîr li gor vî mûsimê îsal ji me re hatî ev kemiyatê xweşik ji baranê hatiye heta ana ji bo ku em jî misaed bibin ku em karibin rajin ji xwe re kemiyakê û rizqekî wefîr yanî. Divê zerfê wê ya çawa be li gorî nerîna te? Ne tenê pirbûna baranê, zerfê wekî din em bêjin aliyê rokê be, aliyê ew cewê munasib be, divê çawa be? Rastî yanî wek dibêjin li mentiqa me gelkî êk tiştekî tê zîraet dibe yanî genim û ceh yanî bad yanî hinek mehasîlê etrî jî hene û hinek ê beqûlî jî hene. Welakin eglebê wê genim û ceh yanî merahilê genim û ceh bi xaseten ê genim yanî merhela ewil kêfa wê ji mesela sermêr tê yanî û sê merhelê wê hene yanî piştî wê digê merhela merhela saq yanî em jê dibêjin merhela şînkayî ew mecmû li xwe derî jêr yanî ew mezin dibe merhela siya merhela tezhîrê yanî kulîlk didî yanî. Û a çara merhela nidci, merhela wek jê dibêjin nidci lebenî yanî ew merhele jî di merahilê muhim in. Taban ev merahil giş derbas dibin genim merahil muhim in yanî. New'iya istixdama a esmîda û avê û mesela turbê tê di mueleqê ev giş ewamil in dihêlê ki ter musaedê bike û di dûrî nexweşiya here Musaedê jî bi genim re dike û bi meror jî dike ku muzareke felah gi mero karibe cizek xweşik û întacek xweşik jê rajê yanî em bêjin mînak yanî di fetera tezhîrê de yanî anasirin mueyen jêr divê yanî em jêr dibêjin anasir suxra yanî ev ya jêr divê ji genim re yanî çima ji bo ku mehsûl ranezê yanî ruqat pêr çênebe. Ji ber kemiyatê baranê cem me gelek hatin. Bibe qewet jê re. Ama merhela din, merhela nû de jî yanî em bêjin mînake wek semada botas ji me re divê yanî. Ew ya kîja demê de yê? Ew di merhela dawî de yê yanî. Merhela berî dawî yanî berî wî tu avê jê qut bikî jî yanî em dibêjin em dikarin bêjin teqrîben di bîstê meha çara de yanî ev dikare semada botas bide ji bo ku dikaribe hecmekî mezin ji genim rajê û qewetekî jî gelkî fêdê li mesela dirêjbûna simbilê dike û hecm wesîqe li hebê yanî tê lê heb jî qewetek wê hebe û xweşikbûnek wê û giranbûnek wê hebe. Erdê siqî ya edî jî? Bi rastî êm yanî kerayî ez dibêjim yanî ev baranana kewn û di salê çûn di baran li cem me kemiyatê me yê hitûlê ê muadelê senewî kêm bûn bandora wê û yanî fêda wê bi rastî gelekî li erdê edî hebû yanî. Ama fêda wê li erdê seqî jî heye kewn û erdê seqî jî bîrê wê bê îstimalkirin meselen feteratê baranê bisekinî ya meselen cizek ji hacet bigereyê Yanî rêya çara ya a pênca ya şeşa wê av bike. Ev fêdebûn û ev çîk di menaxê me yê îsal bi rastî cizekî gelkî xweşik hat yanî. Ji bo wilo mero dixwaze çima canibê tewî cem birayê me yê felah û ê muzare hebe û xitwa didwa Muraqebe hebe ji heq re di vê fetrehan ev fetre bi rastî fetrak hesas e. Çima? Kemiyatê baranê kemiyatên xweşikan bi nefsil wext jî rok wê derkeve feyzen rutubet yanî yanî li binî rutubet û li jor jî wê rok derkeve wê ew muşecca ji emradê fitrî fedibê mirov mula yanî mutabe be. Taban seydeliyatê me yê zîraî jî hene û kesên me jî muxtes hene û em jî canibek ji vî karî ke wek cemiyê Em kesên muxtes cem me hene, em karin bi şeklekî gelkî xweşik alîkar bin bi kesê mentiqê me re, felahê me re û muzareyê me re. Em karin nexweşiya jî war bişexisînin, em karin derman jî bişexisînin û bi şeklekî xweşik em ê jî miteawin bi war înşallah. Rêzdar Ednan li gorî nerîna te merahilê mûsimê nacih çi ne? Bi rastî merahilê mûsimê nacih êg kesên muzareyê me tê derbas bin û felahê me êg li ser vê erdê kar dikin merahilê wê pir in yanî wek mehasîlê cem me tê çêkirin em bêjin genim û ceh û mehasîlên etirî jî hene û beqolî jî hene. Ama bi taybet yanî li mentiqa me li gor xwanî dike li gor tê gelekî zêdeyî genim û ceh. Yanî ewelen merhela ewil yanî yanî mes merhela erdê yanî. Erd divê dewra zîraî derbas be. Fîatê erdê henî yanî ê di wextê wê de ê merhela wek dibêjin xeta ewil û a dua a siya her xetek mehsûlek mueyen tê tê danîn yanî. A di dua yanî mew'id li bîzar yanî tewqîta bîzar ev siwan bî zû be wele dereng be yanî tadê dike yanî. Yanî tebkîr bil bîzar tadê dike ama texîr bil bîzar jî. Yanî tewqîta wê ya herî sereke di vê kengî be? Tadê dike tewqîta wê herî sereke dibe li şiş pazdeh meha 11 heta pazdeh meha 12. Yanî ev tewqîtek munasib ji bizrê genim rû cehr git deyne Ji bo ku tu merahelê xwe yî nimû ê umrî ê munasib derbas be li gor menaxê mentîqê û roka mentîqê. Ev ya tewqîtek gilkî munasib e. Wek me got tebkîr yanî berî wê jî tu bike tadeyê dike û tu piştî wê bike jî bandora wê li gelek jiya tê li danîn tadê li mehsûl dike. A di dwa a sisya yanî new'iyet li bîzar yanî bizrê mero îstimal dike li mentîqê dibê mero muracaa Yanî yanî muraa dereca heraretê bike û new'iya erda ke mirov bizir bavê yanî esnafên mueyen hin li cem li mentiqa me necihin bi rastî ê bizir mirov wan esnafa îstihmal bike ji bo ku mirov karibe kemiyakê xweşik li gor erdê xwe jî rajê. A sisiya. Emeliyatê êk tê dibe yanî yanî ahşabê ê wek dibêjin refîa û erîda êk di nav de tewqîtek wê heye ji bo ku mero qeda ê li ser bike ji bo ku ew jî ne munafis be lî mehsûl qemih yanî ew ava lê tê ne tenê ji ev nebatat wek ev ahşabê dar herin welakin ji genim tenê here ev jî dibe mukafehe be. Piştî wê fetra fetrak dinî yanî fetra meha siya ew me fetra em ji din fetra tisaq yanî a çêdibe mecmueyê şinkayî tê çêdibe ew jî semadil nitrojîn yorya mero yanî istemal bike yanî kemiyatin mueyen mero bidê heseb yanî hinek 10 kîlo dêne hinek 15 hinek 20 kîlo dêne piştî wê em digin fetra tezhîrê ew jî bi rastî min dixwest ez vêya jî bêjim yanî Wek min got sala îsal wek ev barana pir hatiyê anasir jê dibêjin anasir suxra wek hesin wek mengenîz yanî evana dibê derbasî bibin yanî ji bo mehsûl pal nede ji bo qewetek wê çê bibe bil musteqbel heta bike tûr leben yanî piştî tezhîrê piştî giya tûrê din yanî merhela din merhela hebê û dagirtinê bi rastî ew jî semad baş e gisemadek botas mirov bidê. Yanî ew jî kemiyatê wê muheded hene û seydelî cem me hene û kesên li cem me hin vî karî karî pispor in karin muracaayê bikin û bidin wan ji bo ku em bigihên întacek xweşik. Yanî ev sîfa ev emorana giş dihêlî ku mûsimek naceh derkeve. Tenê bes kemiyatê baranê giyayî muedel bi rastî gelkî baş e. Muedelê wê çi ye Rêzan? Mamoste muedel li cem me li mentiqa me 415 heta 425 dikeve mûsimekî naceh. Welakin ev ew amilê ev tiştê ku em qal dikin pê re ew jî musaed in ji necahê re. Yani mewdu mesele ne mesela baranê tenê mesela baran bê kemiyatê kayefî bi ez nema îşê xwe jê tîm ez nema îşê xwe jê tîm ez nema muracaa heqil dikim ez nema zanim emradê fitrî çi çi heyî çi tine Ez wek me got muraqeba heqlî divê her isbû bibe ji bo ev jî musaed bi pê re tenê yanî mesela kemiyatê avê cana jê digê haletek av zêde jî bijî digê haletek darar digihîne mehsûl yanî yani ev kemiyatê av zêde dibe di nav heqil de yani wê ew wê buqa tê çêbin buqayê zer a dua wê cizûr teafun tê çêbibe yani cizûr nima kifayeta xwe Bi avê lê zêde bûyî yanî nema kare bikişîne dêlê teafin wextê teafin çêbibe feyzen mehsûl nema dirêj dibe feyzen wê buqa çêbibe feyzen wê qeweta wê namîne feyzen sibe bigê merhela tezhîrê û bigê merhela hebê wê qeweta wê tune feyzen di roja ewil de danîna heqlî a genim be a ceh be a çi mehsûlê be lazim mutabee jêr dibe piştî vê mutabeeyê jî lazim merov karibe çilo teamil Bi wî genmîr bike, sîwan emradê fitrî be, sîwan esmî da be, mero kare bi pêr bike ji bo ku mero bigê yanî natişkî xweşik û netaecên xweşik teban kesên me yî kar dikin dike muzare bin û kefelah bin jîn ew xibreta wan ya a emelî gilkî xweşik heye yanî ew jî pispor in di vî karî de welakin ne mane be gi muracaa jî bikin bi karê emelî karkî ilmî jî Diriya kesên min pispor, diriya sêdilê me yê zîraî hene. Yanî karibin muraceeyê wan bikin, karibin bi war ew jî bi war bibin alîkar ji bo bigihên netaicên gelkî xweşik. Belê. Herî dawî Rêzdar Ednan gotina te çi ye ji bona cotkara û ji bona gelê me derbarî li miqate bin li aliyê jîngehê, li aliyê xwezayê ji xwe xwezayî û jîngeh gelekî sereke yê di jiyana mirova de. Walla bi rastî yanî ji her kesî re ji kesê me yê muzare jî û ji kesê me yê felah jî û kesên min jiyan dikin ser vê axê yanî. Em nezra li axê binerin û nezra li derdora xwe li şinkaya xwe birin wek em bêjin nezret yanî yanî mehebbê yanî nezret îhtîram yanî. Em karin nêzîkî bibin bi şiklekî xweşik yanî. Li ser vê axê em giş jiyan dikin yanî. Ne ji me re be sibe ji ecyalê pêr ji zarokê me re yanî. Û wek dibêjin yanî tiştê tebîî xweşiktir ji tiştê sînaî yanî. Sîwan di keskayê bi şînkayê de sîwan bi mewadê kar tê li ser erdê gi mero teamulê pêr dike ji bo nexweşiya yanî. Çiqasî mero tebîî be çiqasî ji bo me kesê em li vir de eyşin çiqasî ji bo van lawira yanî ev heywanê li ser vir çi dibin. Yanî ew jî xîzaek wan çêdibe wextêkî tiştin tebî li ser erdê bê karkirin sîkek wan çêdibe çûn û hatinek wan yanî çêdibe menatiqin wan û xweşik çêdibin karin ew jî tê dibe eyşin yanî em giş bi hevdûr musaed bin li ser vê erdê yanî wê xitwek baş be ji xwe em jî li cemiyet xitwet heyat yanî. Me em jî wek dibêjin em vê gavê davêjin. Yanî xitwa we ew gava we ji bona wê xwezaya hanî, ji bona wê jiyana hanî bêtir xweş bibe. Rast e yanî ev xitwa me ji bo wilo yanî ji bo bîayê yanî ji bo xwezayê yanî ji bo paqijiyê ji bo em giş bi hevdû jiyan bikin bi şeklekî û suretekî xweşik yanî em bi ecmel sura derkevin minatiqê xwe bi rastî yanî ev bi rastî ev êşa han em dikişînin yanî û em ji tê kar dikin yanî û kesên mer kar dikin kesin pispor in yanî hilûl cem wan mewcûd in yanî û karin hilûla deyn li gor mubadereyê ji mer bê ji gor meşarî'ên ji mer tên ji gor li gor derfetê em tê kar bikin so em karin vî karî destpêkê jî me got yanî em vî karî dikin em karkî tetewî dikin em ji bo bajarê xwe dikin yanî em dixwazin her kes jî bi me re yanî gavekê bavêje. Gelek spas ji bona te Rêzdar Ednan Esman, endamê Komeleya Gavên Jiyanê, Cemîya Xitwet El Heyat û him jî Andiziyarê Çandiniyê di me re bû di vê xeleka giring de. Bi rastî spas ji wer jî ji Qenata Rojavar ev derfetek xweşik we da me em karibin karê bîî di di ana biştexilin û di demê pêşî dî jî em karibin biştexilin yanî ev jî yanî wek dibêjin firsetek gelkî xweşik bû em karibin qala waqa li zîraî bikin û karin hinkî qala karê xwe jî bikin cemiya me ya cemiya Xitwet Heyat li bîa û em bi hevdû re em jî û ûn û kesek em jiyan dikin ser vê erdê em gavek xweşik ji bo xwe û ji bo beledê xwe û ji bo ecyalê xwe û zarokê xwe bavêjin. Belê careke din spas ji bona te, temaşevan û bînerê me, hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.